Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja, heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beyyîne. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Nimetê xwe, qenciyê xwe li ser hemû kesî dibarêne. Çi misliman bin, çi kafir bin, însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin, melayket bê ferq nake. Lê belê Er-Rehîm ew ê ku roja qiyametê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li mislimana dike, li bawermenda dike, li ehlê îmanê dike, lê belê rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe û laneta xwe li kafira dibarêne. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezîne keferû. Ew ê ku kafir bûne. Ku kî ne? Ew ê kafir ji kê min ehlil kîtabî. Ew ê kafirê ji ehlul kîtaba. Yanî fillah û yehûdî. Û wel muşrikîn û ev ê muşrik. Munfekkîne qut nebûn. Ji wê gotina xwe qut nebûn, heta te'tiyehumul beyîne, heta ku beyîne ji wan re nehat, ew delîla eşkere, yanî Muhammed aleyhîsselatu weselam heta ku nehatibû, ji gotina xwe qut nebûn. Yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam heta ku nehatibû evan ehlulkîtaba, ev kafirê ehlulkîtab yanî fillah û yehûdî û muşrika digot wê pêxemberek were em ê îmanê pê bênin. Hemû li ser vê gotinê bûn. Lê kengî îdî ku Muhammed hat ew delîla eşkere yanî Muhammed aleyhîsselatu weselam ku hat Êdî ji wê gotina xwe qut bûn. Li wê gotina xwe nebûne xweyî. Ev kafirê ehlulkîtab a û muşrik dev ji gotina xwe bernedan heta ku beyîne ji wan re hat. Yanî ew delîla eşkere yanî Muhammed aleyhîsselatu weselam. Got çi ye ew delîl? Resûlun mînallahî. Resûlekî ji cem Allah Teala yanî ku Muhammed e aleyhîsselatu weselam. Heta ku ew Resûl ji cem Allah Teala ji wan re nehat, ew ji gotina xwe qut nebûn. Li ser yek gotinê bûn digot em ê îmanê bi wî pêxemberê axirzeman em ê bênin. Lewra va filaha va Yehûdiya Haya wajiyê hebû. Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de ji wa re wesf û nîşanê wî gotibû wa pê agahdar û xeberdar kiribû. Gotibû hûn ê îmanê pê bênin. Îsa aleyhîsselam mizgînî pê dabû. Gotibû navê wî Ehmed e. Resûlekê di pey min re werê navê wî Ehmed e. Di Tewratê de di Încîlê de wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu wesselam hemû Allah Teala diyar kiribûn. Êdî lomanê van kafirê ehlulkîtabê filah û yehûdiya û muşrika jî Muşrika jî ji wa bihîstibû. Naxwe muşrik ne xwedî kîtab bûn. Wan nizanîbû lê ji ehlû kîtaba bihîstibûn. Heta ku ji wan re nehat a li ser vê gotinê bû digot em ê îmanê bên. Lê ku êdî hat dev jê berdan. Resûlekî ku yetlû suhufen mutehhereten Suhufna bixwênê yetlû dixwênê ji wan re suhufen hinek sehîfe pelnê mutehher Û fîha kutubin di wan sihûfa de yanî di wa kaxeza di wa kîtaba de hinek ehkamê hene qeyîmetun ehkam yanî qanûn, nîzam, emr û fermanê qeyîme yanî ê rast hene. Got çi ye? Got Quran e. Deydî ji van ehlulkîtaba û ji van muşrika hineka îman anî hina îman neanî. Hineka îman anî, hineka îman neanî. Lê hê ku nehatibû hemû digot em ê îmanê pê bênin. Hê ku ew resûl, ew beyîne ji wan re nehatî, hemû digot em ê îmanê bênin. Lê gava hat, îdî hineka îman anî, hineka îman neanî. Bûne firqe firqe. Ji hev cuda bûn. Îdî Allah Teala dibêje, Çima îdî gelo avana ji hev bûne firqe firqe, ji hev cuda bûn, hineka îman anî, hineka îman neanî? Dibê wa ma teferreqe ellezîne ûtul kîtaba Avanê xweyî kîtab ji hev nebûne firqe firqa di îmanê de îlla mîn ba'dî ma caethumul beyîne îlla piştî ku beyîne yanî delîla eşkere Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji wan re hat, Quran ji wan re hat îlla piştî ku hat ji nû îdî bûne firqe firqa. Naxwe beriya hingî hemû digot em ê îmanê pê bênin. Wextê ku hat îdî hesed jê kirin. Zik êşî jê kirin û îdî bûne kafirê pê. Wî înkar kirin. Naxwe mezin gelî temaşevanan. Di serê sûret de Allah Teala got çi? Got lem yekunîllezîne keferû min ehlil kîtabî. Ew ê got kafir in ji ehlul kîtaba. Mana vê çi ya? Ehlul kîtabê got îman bi Muhammed nanîbê, yanî ew fillah û yehûdiyê got îman bi Muhammed nanîbê, Allah Teala ji wan re dibê kafir. Kafir mana yanî got qebûl nake. Fillah yehûdî. Got pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl nekin, Quranê qebûl nekin, ew kafir in. Evaye Quran eşkere eşkere dibêje. Kafir mana wê ne ew e ew ê ku hebûna Allah Teala bi timamî înkar dike dibê Allah tune ya. Na. Hebûna Allah Teala qebûl bike jî welew yek pêxemberekî wî tenê înkar bike yan yek kîtabeke tenê înkar bike jê tê gotin kafir. Ê ev fila û yehûdî, ehlulkîtab, çima Allah Teala ji wan re dibê kafir? Ji bo wî ku Resûlê dawî Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl nekirin. Qebûl nekirin, înkar kirin ê ji bûne kafir. Wa ma umîrû Emrê wan fileh û yehûdiya nehatibû kirin di Tewrat û Încîlê de. Yanî di Tewratê de û di Încîlê de emr û ferman li wan nehatibû kirin îlla bi vî tiştî, îlla liya'budullaha, emr û ferman li wan hatibû kirin ku îbadet ji Allah Teala re bikin, îbadet ji Allah Teala re bikin û muxlisîne lehu'd-dîn, dîn jê re xalis bikin ji şirkê. Yanî di dînê Allah Teala de şirîka ji Allah re çênekin. Dînê xalis yanî bi îslamê re ti baweriyê dinê qebûl nekin. Emrê wa hatibû kirin ku îbadet ji Allah tenê re bikin û dîn jê re xalis bikin, di dîn de kesî nekine şirîkê Allah Teala û hunefaa û emrê wa hatibû kirin ku a henîf bin. Henîf yanî li ser dînê Îbrahîm û dînê Muhammed aleyhîsselatu weselam yanî li ser dînê Îslamê xwe rast bikin. Meyla xwe bidine dînê Allah ê heq, Îslam. Emrê wan wilo hatibû kirin. Ê çima êdî wextê ku pêxember hat, pêxemberê dawiyê hat, çima wî înkar kirin? Çima bûne kafirê pê? Û dîsa emrê we hatibû kirin, We yuqîmus-salate li mêj bikin, we yu'tuz-zekate zekata xwe bidin. Aha we zalike dînul qeyyîme. Aha dînê rast û durust aha ev a. Dînê rast û durust ev a. Dînê rast û durust çi ya? Ku îbadet ji Allah tenê re were kirin. Dîn jê re xalis bê û henîf bin. Yanî meyla xwe bidin ser dînê heq yê îslamê. Ew ji xwe re dîn û baweriya qanûn û nîzama çênekin. Çênabe ku her kesekî ji dehma xwe ve, her kesekî li gorî xwesteka dilê xwe dînekî yanî qanûnekê derxê. Dîn mana qanûn. Çênabe. İnne dîne indallahil îslam. Dîn li cem Allah îslam e. Ve razîtu lekumul îslame dînen. Allah Teala dibê min Îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamî daxwaziya dînekî, qanûnekê bike, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axîretî minel xasirîn, ew di axiretê de ji wayê ku di xisarê de ne. Her qanûnek dînek e. Mesela laîqliq dînek e, demokrasî dînek e, komunîzm dînek e, sosyalîzm, kapîtalîzm, êzîdîtî, mecûsîtîtî, fullahtî, yehûdîtî, evane herekî dînek in. Ateîzm, ateîst bi xwe dînek e. Hîndûîzm dînek e. Lê belê vana dînê batil in, ê beşerî ne. Allah Teala yek ji va dîna qebûl nake. Naxwe çi qebûl dike? Wa razîtu lekumul îslame dînen. Min îslam ji we re dîn qebûl kiriye. Înne dîne îndallahil îslam. Dîn, qanûn li cem Allah yekî tenê heye ku îslam e. Xilas. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen. Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu. Jê nayê qebûlkirin û wewa fil axireti minel xasirîn. Di axiretê de ji wayet xisarê de ye. Ha ji xwe re çi dînî dineqênî li vê dinyayê bila bineqênî lê belê tu zanibe ku di axiretê de tî di xisarê de yî. Em zorê te nakine misliman. Piştî ku tu li ber dewleta îslamê re nebî, tu ziman dirêjayî ya îslamê nekî, tu herbê bi mislimanan re bi îslamê re nekî, li ser dînê xwe be me ne çîşte ya. Lê roja qiyametê tî di xisarê de yî. Ha li vê dinyayê goyî dê tu ziman dirêjayî û herb û dijminayiyê tu bi îslamê re bikî, tu li vê dinyayê jî tê cezayê xwe bînî em ê bi te re herbê bikin. Û ji xwe cezayê mezin axiretê cehenem li pêşa te ye. Mezina dibê emrê wa hatibû kirin ku li mêj bikin û zekatê bidin. Mezin li mêj. Pişte dibê dînê rast ev a. Nexwe dînê rast ew e ku li mêj tê de hebê. Dînê ku li mêj tê de nebê ew ne dînekî rast e. Lê tu dimêzênî zehfê mislimanê me li mêj nakin. Ya ew dibê ne esil li mêj e. Ya ew dibê ez jî qenc im, merhemet û şefqeta min ji xelkê re heye. Ez jî zehf qenc im, qelbê min î paqij e, ne hez li mêj e. Ya Allah Teala dibê dibê bila li mêj bikin, emrê we hatiye kirin bi li mêjê û dînê rast jî ev e. Dînê ku li mêj tê de nebe kêmayî û nuqsanî tê de heye. Tu dibê na wele ne esil li mêj e. Ya Allah Teala dibê esil li mêj e, dînê rast ev e, tu dibê ne esil li mêj e. Ê te ji xwe re dînekî dî çêkirina xwend. Xwe yê te nebû dînê Îslamê ne dibi dînê Allah Teala ye. Di dînê Allah Teala de li mêj dibê ku hebê. Got dibê ne esil li mêj e ê nexwe te ji xwe re dînekî dî çêkiriye. İnnellezîne keferû Muheqeq ew kesê ku kafir bûne yanî înkar kirine, red kirine. Qebûl nekirine. Yanî Muhammed aleyhisselatu vesselam Quran qebûl nekirine, înkar kirine. Ji kê min ehlul kîtabî? Ew ê ku bûne kafir ji ehlul kîtaba, yanî ji fillah û yehûdiya. Malûm e hinek fillah û yehûdî îman anî, hineka îman neanî, bûne kafir. Û wel muşrikîn û muheqeq muşrik jî kafirê ehlul kîtaba Yanî ê xweyî kîtab yanî fillah û yehûdî ê li bey Tewrat û Încîlê û muşrik, muşrik vanê goyî dî ne xweyî kîtab in. Avane hemû fî narî cehennema di agirê cehennemê de ne û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bin. Haulaike hum şerrul beriyetî Ulaike hum şerrul beriyetî Ha pîsê mexlûqa ev in. Pîsê mexlûqa Pîsê mexlûqa kîn in? Ew kafirê ehlulkîtab û muşrik. Ê ji xwe kafirê dinyayê nîvî yan ehlulkîtab in ya muşrik in. Nîvî jê ehlulkîtab in, nîvî jê muşrik in. Ê ku ne filo û yehûdî bê hemû muşrik in. Avana di agirê cehenemê de ne, ebedî tê de ne û pîsê mexlûqa ev in. Ava Allah Teala rapor girê da, qerar da ku kafirê ehlul kîtab û muşrik a dagirê cehenemê de. Qerar, xilas. Û pîs in. Pîsê mexlûqa ev in. Tamam, xilas. Ku Rabbê alemê qerara tiştekî da ev e. Xilas. Ê pîsê mexlûqa Allah Teala ji me re got. Kaydî qencê mexlûqa kî ne? Allah Teala wê jî ji me re dibêje. Kaînat ya Allah Teala ye. Allah Teala dizanê ka di kaînatê de yê qenc kî ye û yê pîs kî ye. Ew ê qerarê bidê. Weke êgo cîhazek çêkiribê, ew zanê çi ji vê cîhazê re qenc a, çi ji vê cîhazê re zerar a, pîs a. Tu çilo bikê ew cîhaza te wê xirab bê, tu çilo bikê wê wê baş bê. Êdî Allah Teala jî ew dizanê însan wê bi çi qenc bibin, wê bi çi pîs bibin. Qerar da got kafirê ehlulkîtab û muşrik pîsê mexlûqan a. Tamam. Me nizanîbû Allah Teala ji me re got. Divê ku em jî wilo bêjin. Dixeyîdin, dibeecin, diteqin, çi dibê me ne tijê de. Tişta ku Rabbê me di kîtaba Quranê de gotiye em jî em ê bêjin. Lê innellezîne amenû muheqeq wanê ku îman û bawerî anîne. Bawerî anîne bi Allah Teala, bawerî anîne bi pêxemberê wî, bi kîtabê wî, bi roja qiyametê, bi melaîketa û bi qederê. Bi hemû pêxembera, bi hemû kîtaba, bi hemû pêxe melaîketa îman û bawerî anîbin û we emîlu salîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih çi ye? Tişta qenc û baş ku Allah Teala emr û ferman kiriye. Yanî ferz anîbine cih. Tişta ku biselihê ji dinya û axiretê re. Ku Allah Teala gotibê qenc e qenc e tu bikê. Ferz e emr kiriye tu bikê. Haûlaîke vanê wilo ê ku îman anîna û emelê salih kirina. Hum avana xeyrul berîyetî ew qencê mexlûqan e. Qencê mexlûqan. Ava pîsê mexlûqa jî ji me re got û qencê mexlûqa jî ji me re got. Îman. Êdî mana wê nabe me çiqas ê got bê ez misliman im. Navê wî navê misliman e lê hal û hereketê wî bîr û baweriya wî hereketa kafira ye. Mana got te îman mezin e îman anî bê. Yanî Quran anayasa qebûl kiribê. Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxember qebûl kiribê. Li ser riya Muhammed bê aleyhissalatu vesselam û li ser riya Quranê bê. Naxwe gava Quran ji xwe re nekiribê anayasa. Quran ji xwe re nekiribê qanûn û nîzam. Ew weke ku îmana wî bi Allah Teala bi Quranê tune ye. Ew nayê gotin mu'min. Em ne behsa vî dikin. Çûbê qanûnê beşerî ji xwe re anî bikê qanûn. Ew naxwe îmana wî bi Quranê tune ye. Îmana wî bi Allah tune ye. Îmana wî bi Xwedê û pêxember tune ye. Ku îman anîbin û emelê salih kiribê. Emelê salih. Emelê salih çi ye? Çi qat tiştê ku Xwedê û pêxember gotî bike bike yê ku gotî neke neke. Ha vana qencê mexlûqan e. Cezauhum cezayê va kesa yanî mukafata wa yê ku îman anîbin û emelê salih kiribin. Cezayê wa, xelata wan, mukafata wan inda rabbihim li cem Rabbê wan a. Cennatu adnin Ewan bexçê seknê, cihê seknê ne. Ew Cennetul Adn, Cennatu Adn, ew bax û bexçê ku adn yanî cihê seknê û îqamê ne. Tecrî diherikê min tehtî hat binê wa bexça re, El enharu, Di binê wan bax û bexça re çem diherikin û xalidîne fîha ebeden wê ebedî heta hetayê tê de mênin. Radiyallahu anhum Allah Teala ji wana razî ye bi sebeb ku taetê Allah Teala kirina. Wa razû anhu ew jî ji Allah Teala razî ne. Allah jî ji wan razî ye, ew jî razî ne ji Allah. Yanî çawa? Yanî ji wê sewaba ku Allah Teala didê wa, bi wê sewabê razî ne. Îhtîrazê lê nakin, ne ku pê naqayîl in. Na, pê razî ne, pê qayîl in. Îdî zalîke ev ji kê re ye? Yanî ev mukafat, ev cezayê ku cennet û çem û razîbûn ji wan re heye, ev ceza, ev mukafat ji kê re ye? Zalike lîmen xeşiya rabbehu ji wî kesî re ye ku ji Rabbê xwe bitirsê, yanî ji ezabê wî bitirsê û êdî bêemriya wî neke. Wekî ku tu jê tirsê, êdî nexwe bêemriya wî neke. Jê re teslîm bibe, îtaatê bike. Belê. Naxwe di vî sûretî de me çi fêm kir, kinîtî. Kafir kî ne? Çiqa kesê ku îmanê bi Muhammed Pêxember aleyhissalatu vesselam newênê, îmanê bi Quranê newênê, ew kafir e. Me ji vê dê fêm kir ehlul kîtab û muşrik kafir e. Me ji vê dê fêm kir ku kafirê ehlul kîtab û muşrika pîsê ser wê erdê ne, pîsê mexlûqan e. Û di cehenemê de ne, di agirê cehenemê de ebediyê bimêne. Û me ji vê dê fêm kir yê ku îman anîbin û emelê salih kirin, nezê îman anîbin. Îman name wilo devê xwe bê La ilahe illallah Muhammed Resulullah ez Musliman im. Mana La ilahe illallah çi ye? Ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nakim. Yanî ji Allah pê ve ez qanûn û nîzama qebûl nakim. Ji qanûn û nîzamê Allah Teala pê ve ez ji ti qanûn û nîzamê re îtaatê teslîmiyetê nakim. Û Muhammed Resulî wî ye. Bê Allah û Resulê wî çi gotî qebûl bikî. Emelê salih kiribê. Ha ev e mu'min. Ew e qencê mexlûqa. Belê. Gelê temaşevanan bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.